beydaba beş zigo du heval û hirçasta a ziga bîn hedef zim didigu zibipiyem zim garim çarçove destpêk his padîşah depşelim got mamosteyê min gava hevalek di metirsiyê de tê ceribandin em ê çawayê rastî ji yê derwîn nas bikin beydaba bişirî û got te pirsekê gelekî baş kir padîşahê min heval mîna ava gola zelal e gava her tişt aram be av zelal xuya dike lê gava bahoz radibe yê pakî ji yê pîs diyar dibe bila ez bi çîroka du hevalan û hirçê vê rastiyê nîşanî te bidim padîşah serê xwe hejand û beydaba dest pê kir çîrok du heval û hirç xwe diqû carekê du hevalên zarokatiyê bi navê mem û şivan hebûn ew her du bi hev re ketibûn rê da ku ji bo bazirganiyê herin bajarekî din rêya wan di nava daristaneke bilind û tarî re derbas dibû dema di nava darên dirêj re dimeşiyan mem ji şivan re got birayê min em hevalên canî ne gel di vê rêyê de metirsiyek were serê me divê em pişta hev bigirin û alîkariya hev bikin şivan bersiv da bêguman em ê her dem bi hev re bin û em ti carî hev bi tenê nahêlin piştî demekê ji nava darên tarî hirçeke mezin û tirsnak derket hirç bi hêrsber bi wan ve dihat şivan gava hirç dît hemû sozên xwe ji bîr kirin ji tirsan bi lez revîja û xwe avêt ser dareke bilind mem li jêr ma ew ne fêrî hilkişîna daran bû û derfetek tunebû ku bireve mem di wê kêliyê de hat bîra wî ku hirç destê xwe nadin laşan loma bi lez xwe avêt erdê behna xwe girt û xwe mîna laşeke miriyan kir hirç hat serê wî pozê xwe nêzîkî guhê mem kir û çend caran behn lê kir mem mîna kevirekî bê liv û tevger ma hirç fikirî ku ew miriye loma jê dûrket û vegeriya nava daristanê gava hirç winda bû şivan ji darê hat xwarê bi kenekî fedîkar ji mem pirsî hevalê min tu saxî min dît ku hirç hat ber guhê te gelo wî çi ji te re pistand çi got mem bi xemgînî li rûyê şivan nêrî toz û axa li ser cilên xwe paqij kir û got hirç tenê şîretike li min kir got tu carî bi kesên ku di wextê teng de te bi tenê dihêlin û tenê canê xwe difikirin re mekeve rê ew ne hevalên rastî ne şivan ji şermê serê xwe xwar kir û tu peyv ji devê wî derneket ji vê rojê şûn de mem fehm kir ku hevaltiya rastî ne bi gotinên xweş cê di rojên dijwar de diyar dibe çarçove kotahî zimiz beydaba li padîşah nêrî û got padîşahê min hevalê rastî ev e ku di metirsiyê de jiyana xwe ji bo te bixe metirsiyê yê ku di wextê tirsê de tenê xwe biparêze ew ne hêjayî hevaltiyê ye padîşah serê xwe hejand aha min fêm kir hevalê rojên teng hevalê rastî ye beydaba bişirî vê çîrokê re dibêjin du heval û hirç